انجمنا نیشتمانی کردی لسوریه خۆپێشاندانێکی المەزنترین کەمپێ پەنابەرên Rojavayê Kurdistanê li başûrê Kurdistanê li dar dixîne. Li kempa domîz zêdetirî 24,000 penaber heye, beşdarbûna xelkê di meşê de bi dilê rêvebirên enekesê ye. Avaya muzahara heftaya xelkê me baş tecawübê dike li hundir û ji derve de hinek baş hat xuyanî kirin ji aliyê ragihandinê jî û hemû kesê çavdêr jî nûhîna xelkê me istedad pê re heye berxwedanê bike û ji van camêra re bêje ji vanê ku bi navê biratiyê û bi navê demokratiyê li ser me hekûm dikin ji warbêjin na. Xwepêşandan li dijî kiryarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li Rojavayê Kurdistanê derketibû. Em dijî vê îdeolojiya û menahecê siyaseta PYD ku di heqê Kurdê me Rojava de hatî standin di çi nahiya menahecê tedrîsî û çi nahiya leşkeriya zorê hatî kirin di cemiyê ve çika de xetwatiya yani Rojava vale kirin ji xorta ji ber vê siyaseta ku xwe ferz kirîn ser me weke Kurdê Rojava. Çalakî li gorî beşdaran sarbûna rewşa siyasî li Rojavayê Kurdistanê dişkîne. بس هەگەر هەر کەسکی سەرێکی بکشینە و نەلهەv bin xudê ev tiştê herdem wê berdewam bin. Yani wê nerazîbûna rexekî hebe wê her carekî wê bavêjin yekdû û tiştekî gelekî ne baş e rastî. Xwepêşandana Kempa Domîz tê di roja damezirandina Partiya Karkerên Kurdistanê PKK got 37 sal ser damezirandina wê derbas dibe û enekesê PYD wek baskê PKK'yê siyasî li Rojavayê Kurdistanê di denas kirin. Gazinên xelkek ji Encumena Niştimanî Kurdî Sûrî got ew tulî vînan nake tê guhdar kirin. Encûmen îdî çalakiyên xwe li kolana li dar dixe ji qonaxa daxuyanî û civînên siyasî ve derdikeve. Berhemê çalakiyê wê jî dê di paşerojê de diyar bibin paşerojeke penaber divên nêzik be. Pêşewa be helewî Rûda û Kempa Domîz.